Bînerên paytext ew cada li pişt min hûn bînin ya her riftî. Dîmenê hûn pişt min bînin li vêrê ne çi kanî hebûne ne jî çi bendav. Lê ji egerê hatina baraneke geleka zor ew rêya nûke eslê rêka tîşî rêka serekî hatina tîşî ye. Li vêrê jî çin bû serê çiyayê tîşî ku baraneke geleke zor hatiye cade kiriye du layê yanî nîveka cadeyê hemî heriftiye ji egerê vê baranê. Baraneke hinda bi hêz hatiye cad xirab kiriye. Ew girê vî çiyayî ve jî xirab kiriye û dîsan hejmareka zora daran jî ji axê îniyayne derê yanî ziyan hem bi cadê keftiye hem jî bi daran keftiye hem jî bi vî girî keftiye ku li pişt min diyar. Ev cihê ku ez lê cada tîş ye. Cada tîş jî cihekê geştyarî ye û cihekê bilindê axê ye ku bi çiyayê tîşî dihête navkirin. Lê ji sedema hatina baraneke geleka zor ev rêye ku çine serê çiyayê tîşî hemî ji nav çûye. Yanî hind ava hatî ev cadeya şex kirî wek rûbarekî lê hat. Yanî berî noke ne rûbar ne kanî tiştek li vêrê nebûye ku yanî wisa wekî cûkeke avê em bêjîn av tê re bihêt. Lê ji ber ku hind baran hatiye baraneka zor ji çiyayê hatiye xarê ku ev cade kiriye du şex û cad xirab kiriye.